Aram. Aram dê were xuştiviyê men. Dê were kurê men da biçîn. Dê were lezê bike. Ne, min nevî serê xwe biçûm. Aram kurê men dê were da serê te bişom. Dê were xuştiviyê men dayê paqij bî bo sibahî bo xwendingehê. Dê were lezê bike xuştiviyê men. Ne, min nevî destî paqij bim. Dengê xwe bilind neke. Nûke min xwîşka te û nivandî dê rabî te ve. Sibahî mamosta dî şerê te ket heke tu xwe paqij nekey. Oh, careka dî bû eynî û dengê aramî bilind bû ve. Ê niza dê çi lê kem. Gelek zarokên heyn ku ji avê ditirsin, lema hez ji serşîştinê nakin. Aferîn kiça min. Serê xwe yê şîştî da sibayî biçî te baxçê zaroyan ya paqij bî. Kanê gazê aramî bikin, bila bihête nîk min. Aram kurê min. Were, were bo pîrê te karekê bi te heye. Bapîr, ez da serê wî bişom. Ne dadê, min nevî serê xwe bişom. Bela xwe ji min veger, ez nayêm. Ka were pirex bapîrê xwe vebirîne. Boçî kurê min tu hez nakê serê xwe bişoyî? Ez hez ji avê nakim. Demê têhnî dibî jî tu hez ji avê nakey û navexoy. Belê bapîr. Kurê min, av jiyan e. Nûke pirsyara gerê ji te kim. Aram kurê min, te çend heval hene li qutabxanê? Du. Tu hez dikey ku ew te bihêlne bi tinê û yariyan digel te nekin? Ne bapîr. Dê baş e. Min divêt bû te serhatiyekê vegêrim. Carekê ji cara rehmel dey bavê di guhdara. Sekene karwanî çandê pîsa. Durust bijî. Do biçî, do biçî, gelê hevala do biçî ji bêrê. Tu boçî dike gilî kurê min? Kes hez min naket. Boçî kurê min? Nizanim. Ew heşta dikin. Lê tiştekî hey ku wan ji te dûr diket. Vêca ew çi ye? Destên te çend ciwan in. Lê dê ciwantir jî bin heger tu bişûyî. Çunkî heke tu bi destên pîs tişta bixwî dê nesax bî. Ez hez nakim serê xwe bişom. Kurê min, ma te nevîtin hevalê te bihêlin tu yariya digel wan bikey? Belê. Kurê min, heke tu biçî mal, guhê xwe bide ya dayika xwe, serê xwe bişûyî û cilkên paqij bike ya ber xwe. Hemî hevalên te di heştekan. He, a ku li ber hindê xwe ji min dîr dikin. Erê kurê min, em diviya xwe paqij bîn, da xelek heşme bikin, her wisa ji nesaxiya jî dîr bîn. Dadê, dadê. Çi ye kurê min? Bo min cilkêt paqij bîne were serê min bişo. Baş e kurê min, ev e ez hatim. Gelî hevalan, werin berê xwe bidene karwanî çendê ciwan bûy. Erê. Û karwan di nav hevalên xwe de wekî destekê gula lê hatibû. Nûke dê bo min bêjî, ka tu çi fêr bûyî kurê min? Bapîr ji ber ku hemî heşme bikin diviya yê paqij bîn. Êdî çi? Û guhê xwe bideyne dê ku bapên xwe. Demik bîcin serê xwe bişon çunku dibît hevalêt me nehêlin em yariya digel wan bikeyn. Erê kurê min, paqijî mirovî xweştivî diket. Heger tu yê paqij nebî, xelkên dûrûberên te dê nexweşiya xwe ji te bînin.